daxuyani ji bo raya giştî li hemberî komplaya navnetewî ya li ser rêber Abdullah Ocalan civaka demokratîk a mirovahiyê azad di cîhanê de bersîvek xwezayî û însanî da sendîkayên karkiran partiyên siyasî rêxistinên civakî û kesayatan bi bandorên cîhanî yên ku xelata Nobelê li cîhanê li 74 bajarên hemû cîhanê da wergirtiye. Kampanyayê dibin navê Azadiya Ocalan çareseriya siyasî ya doza kurdan e. Li darxist ji bo tekeskirina ku cîhanbûyîna kampanyayê nîşana ku alûziya cîhanî û çareseriya cîhanî pêwîstiya wê bi roman û projeyeke cîhanî heye. Da ku civaka mirovî ji krîza heyî rêzgar bike. Yekbûna hemû stûnan çareseriyê di şexsê rêber û projeya wî ya ku nûnertiya modernetiya demokratîk daye. İnisiyatîfa gelêrî li Bakur û Rojhilata Sûriyeyê teblîbûna xwe ya vê kampanyayê ragihan. Em weke sazî, partî, tevger, kesayet û koçberên Afrîn û şehbayê pirsgirêka xwe ji bo pêncava gelêrî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê yên ku bi yekdengî ragihandin ku bi azadiya rêber Ocalan mirovatiyê ji alûziya heyî pirsgar bike. Ku dawînkirina çareseriya aşîtiyê ya pirsgirêka kurd û gelên Rojhilata navîn e. Berdewamkirina krîza aborî cîhanî û ferehbûna sînorên şer û bextûnan nîşaniya îmkansazîbûna sîstema cîhanî ye. Sîstema cîhanî ya heyî bi dîtina çareseriyê da. Dide her wiha biriya zêdekirina alûziyan li ser hesabê berjewendî û pêşeroja gelan. Hewl dide temenê xwe dirêj bike. Lewra ji hemû demên borî zêdetir pêwîstiya cîhanê bi çareseriyeke siyasî heye. Ê ku bi rizgarkirina av û pêk tê. Ji ber vê yekê em ev kampanyayê cîhanî ji mirovahî, ekolojî û jina xwedewan a ji bo jiyana birûmetra û rizgarkirina wan ji felaketên domdar. Rizgarkirina mirovahiyê diriya paradigmayê rêber Ocalan a ku sînor derbas kiriye û êdî ji dengên ku bangewaziya aşîtî û demokrasiyê dikere ya ilham derbas dibe. Di vê tecrîda pirsgirî li ser rêbertî biriya vê kampanyayê were şikandin û qirkirina kurdan û gelên Rojhilata navîn destpêkê ji qirkirina hînrariyê pêk tên vê rawestandin. Em weke koçberên şehbayê û Afrînê sazî, partî, tevger, rêxistinên civakî dewleta Tirk hişyar dikin. Kurdev ji siyaseta xayên dijminatî û nîjetperestî ên li hemberî rêbertî pêk dîne berde. Em banga gelê Kurd û gelê Rojhilata navîn û bi taybet gelên Ereb, Ewropa û Tirk dikin ji bo bi dawîkirina tecrîdê li ser rêber apû û misûliyekirina azadiya fizîkî ya rêber apû bixebidin. Azadiya fizîkî ya rêber apû misûleriya rizgarkirina Afrîn, Bab, Amed, Serêkaniyê, Mehabat û hemî heremên dagirkiriye. Careke din em bi dil û can piştgiriyê vê înisiyatîvê radigihînin û soz didin ku em pêşengtiya wê bikin. Bijî rêber apû azadiya fizîkî ye, ji bo rêber apû jin ciyan azadî bimre xweşîlma Tirk.